Kamran Bedel Emlak çêkirin li Şamê. Evel vê rê wextê dibêjit Bêr Garîb Awar ha vekire tu erebî zanî bixwînî vekire kijan sal? Reîs Dewlet Sûriye bîne. Ev e qirşa Sûriye Bedel Emlak aha. Şerike hol ratib ratib el-mezkur çi? Sala 27. Sala 27. Ev e navê wan hemî yê Bedel Emlakê wan yê Cizîrê. Meaş bo wan çêkiribûn. Ev e mamê ya dê ye. Ya çawa tê wilo ev tişt hemû wilo. Bijît ya. Ê ba çi ye? Bi qurişan bûye wê Ez ê bêjim te ev e ne yê min e, ev e yê miletê ye. Ev e babo nivîsandiye babama. A B Emîn Bedirxan. Baş e. Celadet oğlum. Ah, ah. Hem çi bikîn? Na ek ha ev e li vê rê fetkire ez gelek hejî dikim. Çi ye weye? Kam ye? Bismillah. Mersûm reqem 64. Bir garib aware kaldım bêkesim. Neredesin zevkî hayatım çerkesim. De kerem ke. Kim sebeb oldu aceb kim de nizanim çi ev e zehmetî ye. Ser xanima xwe nivîs. Çerkez bûye. Evel vê rê dibêje ku yadê endamê Korî Zanyayî Kurd. Evel vê rê Destnivîsê wan ciwan e. Evel vê rê wextê li Zankoya Bexda Zankoya Bexda vêdiyek vekirin beşê Kurdî. Sala 60 bo mamê min Kamran birê kirin ku bibite mamosta. Ma baş e mamo nebû. Sensiz çi na ew ew neden saçların beyazlamış arkadaş sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O çi? Ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum, bu soruyorum kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye gel geldim bu bunları toplamak için. İyi ki gelmişsin vallahi. İyi ki gelmişsin. Ben mekanı ha birader mi dedim bu Sami jû وزارة المعارف nizanim çi şatra. Çok orayı da ya havalo. Hinek wek mitade yani. Wek mikirne tejî. Ha were were Rol cê şerabê ye. Qeheriye hinek bi te didim vexwarin. Eve wextê em derê xistin ji Kerkûkê. Yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana Bana dert ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum, bu soruyorum kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim. Vallahi iyi ki gelmişsin. İnşallah. Hesen el Bekir. İyi ki gelmişsin ve inşallah te gelek sala jî bi saetek sağ û xweş derbas. Eve were birexdê eve tevînê babo. كلمة الوجيه حسين بيك إبش سعيمة السليمانية حفصة خان منصور شليطة عبد الرحمن حمور منير الفاخوري قدري جان أحمد مختار نادي هنانو أسرة الفقيد أبا وقتي بو بابو تشكرن بس أيدي لا لا بس.